Li bajarê Hewlêrê jimarek ji kenîseyên xiristiyanan hene. Ev kenîse bi navê Kurdziman e. Keşeyek ji bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê bi zimanê Kurdî Încîlê dixwîne û çanda aşitiyê di riya wê re belav dike. Ez im şivanê qenc û şivanê xenc ê di oxira mî xwe de xwe canfîda dike. Weke em dizanin berê li Kobanî Ermenî zor hebûn. Ermenî jî ola wan a Xiristiyan e, Mesîhî ne. Bes hemû derketin ji Kobaniyê. Di Kobanî de çend malê tenê ji wan Ermeniyan man. Bes di Kobanî de hene ê baweriya xwe Mesîh ayne. Zor hene ewa hene Lubnanê dijîn, hene li Ewropa ne, hene di nava Kobanî de jî hene ê baweriya xwe Mesîh hene. Keşe Bozan Reşo dibêje ku bingeha her olekî muzîk e û muzîk dibe pirek ji aştiyê û hezkirinê. Esasê em bên Zebûr berî ku Încîl hebe û kenîse hebe bi xwe di nava mala Xwedê de gava mala Xwedê dirist kiribûn di nav zarî Îsraîl de 12 zaro hebûn. Ji nav wana de nav yekî Lawî bû. Zarokê Lawî hemû bûne xizmetkarê dêra Xwedê. Ewna Karê wan çi bû? Karê wan qurban pêşkêş dikir û karê wan stran digotin. Ewa yanî mesûlê tesbîh bûn, mesûlê stran stranbêj bûn û alatê mûsîqî lê didan. Keşe Bozan dema ku karê xwe li kenîseyê xelas dike berê xwe dide malê û tembûra xwe Radike û dest bi stranê kurdî dike. Kobanî heroj dirîne, nava xemê gula dişîne. Kobanî heroj dirîne, nava xemê gula dişîne. Nava fişeng û binbada bûk û zava rê dixîne. Em ji Xwedê hez dikin, em stranên evînî ji bo Xwedê dibêjin. Ê netewî jî ji ber Xwedê netewa me çêkiriye. Qandî em ji netewa xwe hez dikin, dibe em ji Xwedayê xwe jî hez bikin û bil'eksî çawa em Xwedayê xwe hez dikin, netewa xwe jî hez bikin. Wek em berê gotî ev zimanê me, ev netewa me Xwedê afirandiye. Ji ber Xwedê afirandiye, heqê me ye em vî zimanî biaxivin, vî heqî strana bêjin û vî heqî jî Xwedê biperizin û nimê jê re bikin. Ew istêrka asîmana, ew gûşana azadiyê. Huner zimanekî cîhanî ye. Û her kes dixwaze di riya wê re nameyên aşitiyê û hezkirinê bişîne temamê cîhanê. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.